Îde û cejnê li alem daye roj. Esselatu aleyk ve selamu aleyk. Hate nûra qelb û canê ewliya. Esselatu aleyk ve selamu aleyk. Sed pîroz sed rehberê vê ümmetê. Esselatu aleyk. Gelî Müslümana hûn ez ê çend heb mesele ji we re behs kim. Heyata pêxemberê me yek jî mesela îro. Binêrin pêxember aleyhîsselatu wesselam wexta dawa Îslamê însana re bir gelek eziyet dît. Gelek îşkence dît. Ema lê belê tenê bû. Kes dora wî de tune bû. Ne got ez tenê me ez nikarim. Ne got dora min de kes tune ez nikarim. Muşrikê Mekkê ewqa baskî dan, muşrikê Mekkê ewqa eziyetê dan, dîsa jî Pêxember aleyhîsselatu wesselam dawa Xwedê, dawa Îslamê tavîzê neda. Hetanî muşrik top bûn çûne cem apê wî ya. Gotin ya Ebû Talîb, yan tê biraziyê xwe re bêjî evî dawê berde, yan jî ara me te li hev keve. Ebû Talîb Pêxember aleyhîsselatu wesselam gazî kir. Got birayzî min, ez evî barî nikarim rakim. Were dev ji vî îşî berde, ez nikarim. Huwa eqrebayê te, qewmê te hatiye baskî dide min. Çavê Pêxemberê me hêsir dibe. Çavê Pêxemberê me hêsir dibe. Dibêje, Ey apo dêje, tav bidine destê min ê rastê, hîvê jî bidine destê min ê çepê, ez dîsa dawa Xwedê bernadim. Tu hezkirina qelb û dil, dermanê her êş û kul, navê te dibê bulbul, Muhammed, Muhammed. Hebîbê Rebbê Rehman, ji bo te hatiye Quran, dilim da her wext û an, Muhammed, Muhammed. Muhammed, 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 ya Muhammed, ya Muhammed, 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 ya Muhammed, ya Muhammed. Ya İlahel Alemin insan adeta roja mehşerê ye berê tavê nota mûmê ye bihele ya İlahel Alemin. Lê belê mizgîn te daye van qûlexî kî heft sinif însan heye te bin siya xwe de wana birîsîpîkirinê ya Rebbil Alemin. İlahî ti me daxilî wê heft sinifî kî ya Rebbil Alemin. Ya İlahel Alemin, ya Erhemer Rahîmîn, ya Ekremel Ekremîn. Ya Rabbî bi son nefesa me de horê tewayê em bêjin gelî misilmanan Eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne seyyidena Muhammeden abduhu ve rasuluh.